Ez Nemir Xelef Derwêşim ji mala Zero. Mala ma Elvî Berçemî bû. Bapîrê minî dewletî bû. Bi tena tûtinî ji me re dihat, bi tena hêjîrî ji me re dihatin. Gwîzê me dizabûne zaro bûn, gwîzê di min îsal dimane sala dîtirî. Bapîrê me gote Seydwe Hemo got erdekî bide ma em ê li berriyê ji xwe re gundekî çêkin. Got dê xem nîne. Xerbatê qawala da ma, bapîrê min çû kon biri ser vegirt û bîre kola ez zaro bûm. Wela ez li dewêr swar dibûm, min dewar Xaran jî emrê min teqrîben ka 10 sal bûn, 12 bûn tiştekî we. Me li wê derê pez xweyî dikir û me dexl diçand qantir bûn û bergîr bûn û dewar bû. Terekter nebûn û derase nebûn. Me ava jî kirin û derase hatine Eşingalê. Em çûn li dora derasê ve hewyan ma nedîbû hate rexa gund. Bar bike zilama min digirti digot vir de vir de got bayê wê te kêşe xwe. Herba heyran çêbû me got ya sitar mala ma xera bû. Xelk kirine cimî me got mala ma xera bû. Sebeba çi xelk kirine cimî, cimî anîne rexa xerbê. Me kefij Mele Mistefa re kutan. Mele Mistefa ji Iraqê derket. Medresa Kurdî refidî. Mehne li me girtin got ka sileha biselimînin. Me sileh selimandin. Rojekê ez jî çûm a xwe selimand 1500 qedhe sileh me li firqê li vî meeskerê Şingal selimand. Wextê me sileh selimandin dor 10 roja got werin bimne cimî. Cimîya Til Ezêranî nir rexa me çêkir. Nesîbak bû. Hemû bê av bûn. Hemû weka roja me baz dayî cilkê wan li qada bûn. Em man carekê hatin doşkeke li nehiyê bû doşk birin pêşmerge. Got çûne hûn doşka me bin em nizanin kê varê daşî digire ser me. Got hûn ê çi bi vê doşkê kin? Doşka me nehiyê jî birin û êvarî hicûm dane me hatine me. Şer kete ser Girzerek û kete ser Qîranya û ma ederê xwe kiribû ê şêr bê satir sîh kor me kola bû û em ketibûne tê de ew 20 roja mehekê min diketine tê de ji êvariya ta sibehî me cixarek jî vê netêxist. Û pîrqerok gotina me ku weke hatine we misefeh û ewin gurokekê neteqînin mabêne kora we derbas bikin. Axa me ji kora avîtî jî me cirûf kir şehfil binatî û peçek we li ser dikir nizanîn korê me li kurê. Pîrqerok got qel we derbas bûn ji pişt ve bi ser kevin. Ê min got xwedanê te tu zanî yek ji me sax namîne. Got bila yek ji me sax nemîne. Em ê tarîxeke xwe çêkin. Min got dê tarîxeke xwe çêkin. Xwedê tîmê hemû baz da yek tê de nema. Roj bilind bû em em hatin. Xwedê min çar zilam li Tilezêr de nedîtin. Ez ê talî bûm. Û Xwedê ji wan kora û wê ederê me kirî neha newêran bêne me. Çûne Girzerik û çûne Etil Esîbayê. Û li ba me bûn, ji ba me çûnê tê terempêlê. Serî sî tepe çûnê, 12 terempêl çûne nêv Qîranya û şeş heft terempêl çûne Girzerik û vê taliyê ji Beaç terempêl çûne Fezha jê re hat e Girzerik. Pêşmerga gota endama û kadira û karmenda got baz din serok gotiya jê re berdin derketin çûn belengazê lê zidiya Xwedê ne ji bê ziravî baz da. Ne pêşmergik ma, ne muxtarek ma, ne reîsek ma. Zi gurtiyê di belengaz man. Hêzim ma ket û ma baz da. Semayê zidiya şkênandin. Heta din ê stirwêd ma şikestin em nû nikarin li ber yekî deng. Wallah silehê li Til Ezêr de karîn heft sala li ber da şêr bikin. Doşkê tê de vîkeysî, qenase, reşaş, qadîfe. Til Ezêr merceb bû. Van mîrat Xwedê gurokik ne teqandin hemû. Gurokik. Xwedê di di çîkin min û Hesenê Xelef Xelîl bûn Arbîka herekê me 25 sal cor fîşekî Rûsî me peyda kiribûn. Me digot ka hicûma ereba hat em ê li vê qatka rast hemû wan kujin. Bila fîşekên me xelas nebin. Te diye reşaşek 25 sal corin ser. Û Xwedê rabûn hemle çêkirin hatin reşaşa Arbîka Hesen jê birin. Pa şixlek bû me re hate kirin. Bes derket Êzidî bê zira bû ha. Ma baz da em hatine vir. Hemû ku werine ser sîva me hewa ha. Biray Bedel. Bedel got Xwedê mê derkevin. Yek li çiyê de nema mê derkevin. Min got Xwedê Bedel heka ne tu bêjî ka bavê min ji tirbê rabû hat gote min derkeve ez dernakevim. Bes ev sê roja ez îl qendîla ji dalê ma û tî li virî li hîviya min î. Ez niza çi bêjim ez. Gotê were zaro li erebanê siwar ka terekterê em vî derkevin. Teyara bar pêşmerge kirin tanîn ba amû da tanîn êvarê esirê dibirin û çûn. Zadil nê me de nîne. Êd Hesenê Xelef Xelîl gûnye kar daye ma. Nemir gûnye kar daye ma. Meşhelê Şêx Emîr gûnye kar daye ma. Kalwê Elîkê gûnye kar daye ma. Yani em ê nêza mir bûne. Em çûne ba niza Mesûlê pêşmerga ne nas dikim, aştî bû niza çi bû. Çîko koçer bû Xwedê niza. Min gote min got me re êr bînin. Bes van pêşmerga bîne. Ev pêşmergê tu tînî ji me re çine derê geliya pêşiya daş? Got na. Ê min got êrî ji me re ji dêla van pêşmerga bîne tu sibehê pêşmerga tînî tu êvarê dibî. Ev her du tare hikûmeta Iraqê dane te ji misada me re. Ne dane te ji te re. Min got bi Xwedê heke te arî ji me re nanî û em careke dî hatine ba te ez we bi rehetî bi te re napeyivim. Xwedê yan em sax namînin yan hûn sax namînin. Tarê ji xidma a me re dane we hûn pêşmerga pê dibin û tînin. Hûn dibêjin ka werin werin bila jin û zaro çin û mêr li vir bin. Jin motka mêr e. Heke we jinê çayê şingalê xelas kirin mêrek tê de namîne. Xwedê em ne jinê xwe dişînin û ne em zarokê xwe dişînin ku dê bêhna xwe fireke sibe sibe. Û wela hevala Ji me bîtir şerê DAIŞ kir. Gelek şehîd dan. Xwedê heka me bi a hevala kiriba Êzidiya, Xwedê hew qasî dî ji DAIŞ'ê dihatine kuştin. Me digot hema bêhna xwe firekin heta carkê Xwedê dike xêr. Û Xwediyê çawa li weke xêr rabin dest hilînin. Em ê çin derê geliya hema girin. Heval ne gelek bûn hingê. Berî don 20 deka bû. Lê taliyê bûna gelek.